Binêrên hêja wekî zanînaweyê ku René Descartes feylezof û ramanwerekî xwedan bandor e û gelekî bandora wî an jî bibêjin tesîra wî li ser romana Rojavayê û felsefeya modern heye û ez ê di vê vîdeoyê de awayekî Kurd behsa dualîzma wî bikim. Romanên Descartes yên derbarê heyînê de mîna sentezekî romanên îdealîst û materyalîst xwe dikin. Wekî zanîna we ye ku fîlozofên îdealîst dibêjin heyîn roman e û materyalîst jî dibêjin nexêr heyîn madde ye. Li gor nêrîna Descartes du gewherên ji hev cuda hene: afraner û afirînek. Wate ê ku diafirîne û ê ku hatiye afirandin. Afraner ji gewhera xwe ye û ji xwe hatiye afirandin. Loma jî pêdivîya wî bi gewherekî din tune. Lewra ew Xweda ye. Descartes ji vê yekê re dibêje gewherê bêdavî. Yên hatine afirandin jî ruh û madde ne. Ruh ew gewher e ku difikire. Madde jî ew gewher e ku li ser rû erdê cih digire yan jî xwediyê hebûnekê cismî ye. Madde xwediyê giraniyekî ye û xwediyê ciyekî ye. Lêbelê nikare bifikire. Ruh difikire, lêbelê ne xwediyê hebûnatiyekî cismî ye û cih nagire. Loma ji wan re ango ji ruh û maddeyê re gotiye gewherên davdar. Wate gewherên ku daviyekê wan heye û nikarin heta hetayê hebin. Gewherên ku hatine afirandin nikarin bi serê xwe hebin û ji bo bikaribin hebin pêdivîya wan bi gewherê bêdavî ango bi Xwedê heye. Piştî Descartes Spinoza xwedî li romanên wî derketiye, lêbelê li dijî nêrîna wî a dualî rabûye û hewl daye ku arîşeya ruh û maddeyê çareser bike. Li gor nêrîna Spinoza jî gewherek tenê heye ku ew jî Xwedê ye. Ango xweza ye. Ji ber ku nêrîna yek gewherekî parastiye, Spinoza jî mîna filozofekî monîst hatiye dîtin û pejirandin.